Kurdistanê bûye sibeh. Her çendîn ku dinya berf û sar û seqeme jî. Lê ji bo parastina xap û taxên xwe dîmen ev e. Gelê bajarê Qamişlo nobeta xwe digire, nobeta taxên xwe digire. Bi govend û dîlanan vê sîkranan dibêjin ku ew dijminê ku dixwaze gelê Kurd qir bike, em li beramberî wî ne. Wê tu car tu kes nikaribe vîna me bişkîne. Tax bi tax, bajar bi bajar. Nobet tê negirtin. Li Qamişlo, li hemî bajarê Rojavayê Kurdistanê nobet tê negirtin û gel parastina taxên xwe dike. Ev in dîmenên bajarê Qamişlo di van kêliyên de ku gel hem nobeta xwe digire hem de jî moral çê dike û palpiştiya xwe ji bo şervanên ku di van kêliyan de di mûziyên şer de li ber xwe didin palpiştiya xwe nîşan didin. Merheba ji me. Serçava, Hûn hatin evê derê hûn dixwazin çi bêjin? em wek koma arî, em dixwazin bêjin, û em pişta şervanê xwe ne, û em ti carî pişta we bernadin, û em ê moral bidin we heya nixta xwîna canê me hebe, û em ê pişta wan bin û bijî berxwedana gelê Kurd. Zor spas. Rastî jî atmosfêreke wihayê ku biçûk û mezin, ciwan, kal, pîl, jin, her kes li qadayê her çendî ku dinya sar û seqeme û derenge jî فکر تنگه وای شهروانو دستیا وای گب قربانو دنا هلا تولامه دوز غسل دم زیانه ev e atmosfera bajarê Qamişlo.